Destpêkê em wekû ciwanên padê em vê êrişa ser HDP çêbûyî şermezar dikin û vê êrişê ti carî qebûl nakin û sersaxiyê ji malbata a Denîs re dixwazin û serokatî re yanî ev êriş bi siyasî û bi zanebûn ji aliyê dewleta Tirka dagirker ve bi destê dewleta Tirka dagirker pêk hatiye ji ber ku dewleta Tirka dagirker ti carî îradeya siyasî ya gelê Kurd qebûl nake lomanê hertim êrişî gelê Kurd dike li Kurd bê êriş dike lê çi bike bila bike nikarê dewleta Tirk nikarê gelê Kurd bi tune bike em jî weke ciwanên padê em bank hemû ciwanan dikin ku li hemberî van êrişa bêdeng nemînin rabin ser piya û li partiya xwe ya siyasî xwedî derkevin. Şehit namere, şehit namere, bejit